Ubelliğ tehiyyatî li rîfaqil muqatilîn el-ekrad el-weteniyîn el-sûriyîn elletî er'abu. Ez silavên xwe ji hevalên xwe yên şervanên Kurd yên Sûrî û niştîmanî re dişînim. Ew kesên ku teror tirsandin û li hember her aliyên li dijî welatê hevbeş rawestiyan û li serkeftinên dijî DAIŞ'ê û terorîstan de di serî de cihê xwe girtin. Silav ji bo we, silav ji bo xebata we. Ez heval û birayê we Elî Kayalî me. Ez bi we re dibêjim, em ê bi hev re berdewam bin da ku aliyên biyanî ji welatê rind û delal û pîroz ji me û we re derxînin. Di vî welatî de em û hûn yên rasteqîne û resen in. Me û we ev welat piştî bi hezaran sal ji kar û xebatê damezrand. Tu kes nikare me ji hev cuda bike. Yan jî yek bibe sitimkar û yek jî bibe sitimdar. Em ê mil bi mil bi hev re bin û em ê ta dawiyê bi hev re şer bikin da ku dawî bost ji xaka Sûriyê rizgar bikin. Silav ji bo we û silav ji bo Rêber Serok Apo û Xwedê wî azad bike. Silav ji bo her serkirdeyekê di dema ciwaniyê de li Lubnanê de di şerê Îsraîlê de bi serkirdeyatiya Serokê Nemir Hafiz El Esed şer dikir. Û îro em bi hev re bi serkirdeyatiya Serok Beşar El Esed şerê terorê dikin. Eradî Sûriya tehiyê lekum ve tehiyê lel qaid Serok Apo ve Allah yfik esru ve tehiyê le kull.